Belê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatên xwe îro em hatine gundê Bîşî girêdayê Elkê bajarê Şirnexa Rengî li Botanê çend nêrîn û gotin û dayik û xwişk û birayên xwe em ê bisînîn kerem kin em hev re herin gundê Bîşî temaşevanên hêja û delal. Bira navê te bi xêr. Navê min Cemîl e, Cemîle Hesen, Hesenê Cihangîr, Cihangîrê Emer. Bi apkalkê xwe jî ez bo te dibêjim. Maşallah barek em ku te malê em ku te em ku te navê bapîrê xwe zanî tu yê pênc aîla xwe zanî. Heft baba jî ez ê bo te bêjim. Em berê li meydanê bûn gundê Tahir Axa, Ehmed Axayê Kerevan. Em niha hatine çûne Dêra Sterhê. 20 salan mane li wê dê. Em ji wê dê rabûn hanine vê dê. Ev e 20 sal e, sih sal e jî em li vi gundin a. Fêqiyê me heye, darê me heye, me paz hebû me firot, me vê gavê herekî me 20 biznek, deh biznek wê heyî. Wek dê em heme tifaq in, elhemdullah geçima me ya baş e şikrê ji Xwedê. Ti gel ev xêr hatî Ne me mehdê te xweş e yanî maşallah gunda me got birayê Cemîl keyf keyfa wî ye îro. Erê bi Xwedê ma ez ê ji te re çi bêjim. Tu ser çava hatî. Tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu ser çavê birayê xwe hatî, ser serê me hatî Mihemed. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Medîne. Xwişka Medîne tu çawa yî? Tu baş î gundê Bîşî de? Sax bî ser serê min. Hûn çawa in? Hûn baş in? Sax bî. Tu ji kû dê hatî vê dê? Tu an vê dê xwe yî? Xwedê ez Beytuşa Bablî me, min şû Bîşîya kiriye. Ji Elkê hûn hatine vê dê? Elkê e, belê. Tu ji Elkê, binya Konî Cemedê, Konî Pûngê, Zozanê Laleş tu ser çava hatî Bîşî? Sax bî. Hûn jî gela bi xêr hatin ser serê min, ser çava. Vê dê xweştir e an wê dê xweştir e? Ez bijî her du der jî xweş in. Bêje kî der sebra te lê tê pêtir? Xwedê sabra min wê dê tê di erdê zarokê min lê. Vê dê belê. Erê Xwedê. Tu îşek malê tu dikî tu çî zû zana tu yanî çi îşê dikî yanî em pêtir tu sadece fetkî malê. Xwedê fetkî malê zarokê xwe îşê malê gore lîfik çi hebin em mala xwe. Ev çi ye tu çê dikî? Eve lîfike çê dikim. Lîfi. Lîfi çêkirinê zehmet e ne zehmet e? Xwedê bo me ne zehmet e em elim tine. Tu çend roj li fêce xilas dikî? Ez rojê sê çar liba dikim. Ne çend. Maşallah wala. Bawer bike ez li fêce ez bijî qey heft roj ez niko yekê çêkim. Ez rojê siya çar ji va dikim. Erê xwe. Gora jî tu çê dikî? E belê. Gora. Hemîşka tu çê dikî? Hemî îşa min dike. Tu çalışxanê tu jî hatiyê. Tu ji Elkê kîj malbatê yî, kîj babgê yî, kîj Elkê? Elkê Xwe de ez Atamanli me. Bê şebabê bi xwe. Malbata wan e hûn. Belê. Kurdî çi çi aîle dibêje çi malbat? Mal Emerî. Mal Emerî. Ez welê dibêje. Mal Mal Emerî xweştir e ji Atamanê an e? Mal Emerî ne ji xwe yê dibê şebabê ji xwe ew in. Erê xwe. Em gelek xêr. Ê de bila tu sax bî. Tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te xwişka min. Çavê min gelek xêr hatin ser serê min. Dayika min navê te bi xêr. Tu xwe bidî naskirin, tu çawa nî, tu baş î dayika? Dê ji te razî bît kurê min, navê min Fatma ye. Halê te, rewşa te çawa ne? Gela ye baş e, şikir elhemdullah. Em gelek baş in kurê min, şikir elhemdullah. Keyf keyfa me ye. Tu ji kî de hatî gundê Bîşî ve çend sal e tu tê de jiyan dikî? Xwedê ev e dorê 40 sala ye ez ha me nav ez xelkê bê şebabê me. Elkê, xelkê Elkê. Xelkê bê şebabê ez xelkê Elkî me min a şû bi jîrkiya kirî. Belê. Ev e 40 sal e. Çend keçikê te hene, çend kurgê te hene Xwedê va bihêle. Sê kurkên min ê teyî û sê çar pênc kiçikên min ji wê teyî. Zarokê te çi karê dikin, çi îşê dikin? Du zarokê min kurê me yî mihandiz e ê jî ticaretê bo xwe diket. Belê abla. Yê dî jî bo xwe îşçî ye û diqet hîr şikir ji Xwedê. Kiça me yî mehmûr e ya dî jî ew jî bo xwe şirketekê de. Hemû te tenê nexwendiye tu nebî xwendevan ne we? Xwedê zemanê me mektebe nebû kurê min. Ne doy belê rast e. Ye hebû ema ne ye dûr bû. Em ne li şehra bûn em li gunda bûn. Tu ji kî gundê bî Elkê? Ez li Bilbêsê. Bilbêsê. Te Bilbêsê anî bîra me em silamê xwe rê kir ji birayê Kenan re jî. Bilbêsê ew jî. Ew jî ez jî yê Bilbêsî me esilê xwe. Tu çi ji bo dikî dayika me? Tu. Kurê me bo zivistanê ne dê hişk bin. Gelek xweş in. Zivistanê tu çawa çêdikî mesela? Tu van hû çêdikî zivistanê tu çawa çêdikî em û bixwe mesela? Spehî hişk dike, zivistanê Belê. dikene xweşa, gelek xweş e. Elbet hemû teamê dinyayê yî saxlem e jî ha. Bo şekerê. Maşallah zehf jî huliyên hewe, sêvên hewe, gûzên hewe hemî tişt hene ne? Erê bi Xwedê hemû tiştê me wê heyî, tiştê gund a. Em bacan a jî tînin çê dikin. Em dikene şûşa, kelînin bo zivistanê. Û kek û çê hovînê bo vê kadînê yê lazim e bi çile û kanînê ne we? Erê bi Xwedê. Tu hîn ho haziriya çile kanînê dikî. Erê bi Xwedê kulî tiştê dinya em vê gavê haziriya kanûnê zivistanê dikin. Îca tu çend meha dimînî vê dê, tu çend meha dimînî Cizîrê ne ez bawer im hûn bihara tê pahîza diçî ne we? Kurê me ez heyva çiriyê dê çim. Heyva çiriyê. Ez ê heyva serê Nîsanê yê me memleketê xwe. Tu Nîsanê tê pahîzê diçî? Ez biharê têm pahîzê çim. Gelek xweş e ana gorî te, gelek xweş e. Her sê çameyê di ji xwe zivistan Cizîrê germ e, tu dimînî Cizîrê ne? Xwedê ava kere, gelek xweş e. Şikir elhemdullah. Pê te sabrê te li vê dê tê an Cizîrê tê? Memleket xweştir e. Sabrê te vê dê tê pê. Cizîr jî welatekî xweş e, xerîb e, gelek xweş e. Te çi îmkan bi vê dinyayê de Cizîrê de heye ne wele? Xwedê gelek xweş e, ji hemû welata xweştir e. Welatê wê xweş e, însanê wê camêr e. Xwedê tirs e, hemû tewqa dînin, hemû nivêj kirin, hemû Quran xwînin. Welatekî bereket e. Erê bi Xwedê. Îda bila Xwedê quwetê bide te, tu bimînî xêr û xweşî de. Ev îlgî û misafirperweriya te dayî me ji duh ba, tu her hebî, em spasiya te dikî dayika min. Vekiriye hindiye ez a saxim derê mî vekiriye ji misafirê di Rebul Alemîn re derê mî vekiriye kî însanê qesta derê min diket heme e kurê di min in em dayê weledê têkin ser çavê min ser serê min însanê derê min veke ser her du çavê min. Saxbî spasiya te dikim. Belê temaşevanên hêja em niho li gundê Bîşîne girêdayê Elkê eşîra Ertûş ya Yên wan jî Ertûşî ne bes jîrgê eşîretî ne vêdê. Birayê me jî çend gotin û nerînê wê jî em ê bisînî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Mihemed, navê min Mihemed e. Nav dinê bi birayê Mihemed, tu çawan î, tu baş î Ser serê me, ser çavê me, ser serê me, birayê me bi Xwedê. Em hema li vêrê, em berê li vêrê bûn, 15 sala ez tenê mame li vêrê, kes li vêrê nebû. Tu tenê hir bî? Ez tenê li vêrê bûm, 17 sala ez tenê mame li vi xaniyê melayî dibênê. Belê. Em mame li vêrê, ev riya hêj riya erebê nebû, riya dewara bû, miletê ço karwana, em ê çone karwanê, em erebe nebû, em min man ji vêrê em ê çone Cizîrê, em heft roja gelîş gidîşin man em rê ve. Heta me zivirîn ew jî parey kêm bû. Me pare herê mirov bû dexil kirîba bo xwe hemî genim. Me hindek dira tîna digotê dira ewê spî bû. Me hindek jî genim tîna. Em ji karwan dihatin eyalê me digot wela veya hat keyfa we dihat. Em çona kaş û qolan me pas xweyî dikir hingê. Em çone vê tanînê me kerkol li wêrê dirû vije bi şev tiştekê dibêne qol. Qol me bi dû xwe re dikêşa darkaş ew me dibir bo kaşê. Em bi şev çon em hinde ca nîvro hinde ca jî em zû zivirîn. Em çone ser ewê nexlekê em çon biraw em şeş heftek bûn. Em çone ser luweka alif me lo rakir. Me kaş şehîd kirin. Me berê xwe dayê lû livlivî. Eve çi ye ecêb e, em berê xwe denê hema kudiyeke hirçê nav loyê re derkeft. Ewê li ser loyê lo dirakir, xwe avête wê re ha. Xwedê kudiya hirçê sernişî bi bi rê de revî, befir jî hindî we zaf bû, neşa va rê bî. Vêca va rê bû, birayê vi Mihemedê palê me bû jê lel tat. Min gotê Brahîm navê û Brahîm bû rehma lê bît. Brahîm were di rê da veya hat. Wela Brahîm nekire nemerdî xwe di rê da çê kir. Hirça me hate rastê ma me digotê maxir yê kaşê bû darekî dirêj bû. Darekê li hirçê da hirçê xwe avête nav tozê. Wela em lê kom bûn me kudiya xwe hirçê li wêrê kuşt. Me yê xiste dû kaşa îna me îna gundê. Zavakî me nisax bû, got vê mehna vê kevlê hirçê tê werken. Me îna bo û bo şifayê me kevlê wê di xwe werkir. Em berê hema ho bû, em şolê me kaş bû, dar bû, pas xwe dan kirin bû, ew bû. Soba nebûn, me zemanekê me soba nedîn niha. Soba nebûn, em li wir zemanê darê ter me dibirîn, dû kêlit hate me, em aciz dibûn, mecbûrî bû. Vija vê gavê elhemdillah dinya xweş e, her enkanekî dinyayê wê xweş bûyî, em bi baş in elhemdillah. Hema ho ye bira û ev tiştê to tiştek dî me ewa dî nekiriye. Te behsa hirçê kir xwelê reşo hebî sed sala re emir kir dêro hînê got cargê ez çû ketim niwalgê de got hirçê ez xilas kir got vêca dema ew hirçê ez xilas kir got me ew hirç kuşt got heyata xwe de di jiyana xwe de el wê kuştina hirçê pûşman bîme dema behsa hirçê xwe kir hirça wî hat. Erê xwedê vaya xwe kuşt vaya xwe kuşt ev ca em bêjin guneh bît an rast bît em nizanin. Erê wela. Ê de bila tu her hebî. Em spasiya te dikî, xemla te û rewşa te holê. Yanî tu kî de bî eşiya Ertûşiya bellî ye. Erê wela ser çer bî. Vija heku min şelû şepi kir bana ber xwe hêj da yax. Îro em bîne jîrgîne xwe. Ser serê min. Tu sax bimînî xêrê xweşî de birayê Mihemed. Ser çavê me hûn gela bi xêr hatin ser serê me Xwedê xêra hewe binivîsît Allah Teala me hemiya têk de nacih biket Xwedê belayê nedeta çi bisilmana Xwedê çi evda mexdûr neket hewara me û qencêt wi Xwedê vê nisaxê jî ji ser dinyayê hewara me û qencê wi sivik biket rake ser evdê xwe Dua me jî ev e ye, ma em ê ku bêjin. Gelê sax bî, spasiya te dikim. Ser çavê me, ser serê me. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê me Aycan e. Aycan. Heval Aycan tu çawa nî, tu baş î şile? Baş a gelek sax bi salas in. Hûn çiran in, hûn jî gelek xêr hatin. Tu sax bî, spasiya te dike. Roja te gundê Bîşî de çawa dibûrin? Mesele îro te çi kir û rojên te çawa dibûrin? Xwedê roja vêrê ya xweş e yanî çi şolê zatenî bi zehmet lêre nîne. Yanî hema şolê nav malê ye wekî dîtir çi dî nîne. Karê malê te îro çi kir mesela? Karê mala me hema temîzlika malê ye zêdetir. Tu paz û deyên te nîne? Ne ez naçimê de xeswa min çi tê de. Belê. Bila Xwedê silametiyê bide te û xesiya te. Weydî tu her dem li gund de yanî tu tu de tu Noçî gundê kevin. Tu elel vê dê yan? Na ez a lêre me. Seyonê re tu çi tu noçî? Ez çim. Seyonê re temam e. Lê bije ji bêriyê re ez nîne. Bêriyê re ne ez nîne wela. Tu xwe ji vî gundê yan? Ez em yê di vê gundê ne ez zewî cima hatime vê gundê. Ez wekî dîtir li Geverê dimînim. Mala babê me û li Geverê dimînim. Tu ser çava ji bajarê Geverê dewlemend û pîroz heta bişî tu ser çava hatî. Sax bi navê gelê sax. Bawer bike Geverê dema mu digerê yanî xwezayî cide heye ji Ûremorê bigire û dest pî bike ne we? Gever gelê ya xweş e walla. Û însanên wê jî wey Cizîra Botan gelê nêzîngî mirovatiye û filanê ne Botan yanî cide ye nêzîngawiya mêvanperweriyê û misafirperweriyê bû. Rast a bê ewe ye. Rast. Tu ji Geverê ve çend sal e hatî vê de xwişka min? Eve çar sal e. Hûn wê de kî miletî, kî eşîrî? Em dîsa jîrkî ne em. Jîrkî ne weye. Ne ne. Maşallah jîrkî hemî deverên dinyayê de elhemdulillah hene Xwedê zîdetir bike. Amîn înşallah. Ê de bila tu sax bî. Serçava bi. Tu her hebî, tu bibînî xêrê xweşiyê de xwişka Aycan. Gelef xêratin abî serçava. Gel sax bî spasê te. Serçavan abî gelef xêr. Bro navê te bixêr? Navê min Meas. Bro Meas çawî tu başî şila? Ser serê min, ser çavê min elhamdulillah hûn jî bixêr hatin, ser çave hatin. Bro Meas gundê Bîşî de hûn çi miletî, çend mal vê de jiyan dike? Niho ez li eve 22 sal ez li Mêrsînê me. Belê bro. Avayê me emrê Xwedê kiriya ez havime serxweşî tu. Belê. Xwedê efû bike, Xwedê cihê bixê cinet. Ez ji Kitêrê me. Ez hame vê behiya niho 115 mal li vi gundê Bîşî de ne. Ew jî mirovên me ne. Jiyana wa jî ser heywan ya. Yê gûz hebin, yê Tarlekê û kanê ji xwe re giyayê yonca ji xwe re bidirûn bifiroşin. Jiyana we jî ev e yanî. Belê em bêjin dîsa hûn ser çava hatin. Ji te gundên me. Ve çend sal e tu Mêrsînê? Ev e 22 sal ez li Mêrsînê me. Va 22 salên he de tu wê de çi karê dikî tu çi îşê dikî Mêrsînê? Xwedê li wê jî em jî dixebitin ez şofêr im. Em şofêr in em datimê dikin marketa, beqala. Em jî jiyana me jî ser hindê ye. Belê. Vê de xweştir e an wê de ez no bijî te tabî kî vê de xweştir e ne wele ma pêtir hûn dixwazî vê de bî bawer im. Belê niho memleketê me ji heme erda xweştir e xwe dem hez ken vê de bin. Berdet xweş in vilê jiyane me jî em jî çoye wê dê eku ne wala verdeş belê qismet wê dê ya eku ne memleketê me ji werda xweştir e û hewayê wê hewa wê xweştir e û temîztir e. Belê. De bila Xwedê Teala silametiyê bide, tu bibînî xêr û xweşî de, tu ser çava hatî. Ser çavê min, Xwedê hûn jî ser çava hatin, Xwedê xêran mezin bike, rehma Allahî bavê te be. Gel sax bî. Ser çavê min. Belê temaşevanên hêja em gundê Bîşîne ni dayik û xwişk û birayên xwe em digerên çend nêrînên we gotinên we Jiyana gunda rojemîn hûn hemî pîş dîmena van dibînî temaşevanên hêja û delal. Dayê dem bi te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Xem, navê min Xem e. Dayê ka Xemê tu çawa yî, tu baş î şila? Sax bin, gele bi xêr, ser çava. Dayê ka Xemê tu ji kî gundê hatî vê de bîşî? Ji Kitêrê ez hatime vê dê. Kitêrê. Tu ji wê de kî malbatê yî? Ji malbaba ji ma. Ne ne malbaba te Kitêrê ne yanî? Eh, malbaba min li Kitêrê ne, birayê min li Kitêrê ye, xalê min Eba Bekir, xalê Hecî Şekir, Yê Cindiyê Hecî Şekir, Şêx Mîs wa. Em ez wan nas dikir malbata me ne jî ew em gel e. Diya min in û Malxalana min e, mala bayê min Mêrsînê ne, birakê min li Kitêrê ye. Belê belê. Tu ve çend sal e vê jiyan dikî ve? Xwedê tu dibê çend sal e li vê dê ve şêstê zêde e li vê. Hûn ewilê gundê xwe yê jûr bî hûn nêgihatine dibistanê ne we? Hewa vê de hingê çawa jiyan dikira, çi dixwara, çi vedixwar, çawa çê dikira? Wela me hem min dixwar, me em diçine çiyayê, em diçone bêrê, em dihatin. Em ji gundê xwe yê Johre han ne vê dê. Eh. Belê. Wey dê dema hûn çand zoma, pancarên zoma heve tu cana diçagê an tu naçava zomên zozana? Tu naça zozana mehên bihara? Em çone meydanê, em çone zozana, em çone banahya, em dîsa nike divirîne ser gundê xwe. Eh. Maşla cihê hev jî gelek xweş e. Gozên hev e, kanî û rûbarê hev e. Mesela dera av tunî ne, wey sîlavên avê vada diherikin û her dem rîkar hev vada bi ne waya? Me dixweş in, em ku bikin. Xwedê have çend roje dî Hûn tiştên xwarinê diçînî yanî bacana bîber hûn di ber va va diçînî ne waya çînî? Eh, em zebzê xwe dikin, em pancarê xwe dikin, em şohlê xwe dikin. Hema ev e ye. Êde bila tu sax bî, tu bînî xêrê xweşî de dayika min, Xwedê silametiyê bide, tu her hebî. Ser çava gele bi xêrê di Xwedê, hûn gele bi xêr hatin û ser çava. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Sadiq Osman Qutos, Ez xelkê Oludere gundê Çamanyan im. Gundê Çaman. Çaman. Tu ji navçe Qulebanî. Navçe Qulebanî. Birayê Sadiq ve çend sal e tu karê şivaniyê dikî? Şivanî xweş e, ne xweş e, çawa ne? Xwedê birayê hêjo şivanî xweş e. Çi xweş e. Jiyana me hev ji wê derdikevit. Me hev çiya diyarhetin. Ema yo şê me hev wextê çû 50, 55, 58, niho 58, 59 im. Rosta li wê derê piçkê zorlemişî me diketin. Ema dîsa em dikevîn çiya, çiyayê xweş in diyarhîn. Nêzîkî 600 pastê heye biro me ev niho li ber ev çor meha li ber bi qeyrî xwe biriya pênc mehan. 41 sola boreke ez şivan im. Yanî canan heyv, canan du heyv, canan pênc heyv, canan şeş heyv ema hêsan dewam e. Jiyana min emrê me yanî ber pazê de çoye hatiye. Yanî ber 41 sal e tu şivan. 41 sal ez şivan. Eyvallah. Va 41 salên heda te her dem botanê şivanî kir an tu çûyî Serhedê jî tu çûyî derên cida jî? Min olî botanê de şivanî kiya. Derên te şivanîkî yên bê bîra te tu ji me re bêjî zozanên tu lê gerayî, kanî û robar, deşt û zozanên tu lê dizanî, tu ji me re behsê bikî. Rast e, şivaniya min ê keçikehî 12 sêzdeh salî bî ez çûm bilî Binavşanê ez li wê rê bîm şivan bileh. Em tîzekê bîn şivan ez tîzekê zivirîm bileh du mehan li wê rê du mehan li wê rê min şivanî kir. Min Geverê Gundê Seredeştê dibêjinê ew ji mirovên me ne. Selomê Hermeş Wareş. Min li wê rê ji bêje du salan şivanî kiriye. Ez. Dîso gundê Hecî Norî Qaşîron heya min li vêrî şivonî kiya. Rehmeta Xwedê lê be. Rehmeta Xwedê lê be Xwedê afî kite. Vo rojana dîso gundê Bêrmonê Hecî Soda heya Xwedê afî bikite. Min şivoniya won jî kiya. Ev sola ez şivonî jîrîk yonim gundê Bîşî eve ço meha el hera. Pêrorî jî dîso min şivoniyo gundê Şekolwan kiriya. Yanî bigere şivonî hês û heto çi geverê li van gundona çi bêjim yanî yoşê min çilê êk solon bêje min şivoniye kirî hem li orî boton de hem hês û heto çi geverê. Wina nasîb yanî te herê kirê Comêrî got ma ma jê got em dê biçin ma jê negot em rînin mola xwe ew dê çinê gidî kir. Tu zivistana çi karê dikî birayê min? Xwedê zivistanan niho nehdeh pazê me heye. Ez hemû berî xwe din mo nehdeh bizinan wê mola xwe mezelo min ne çimin to ya. Gêrim divamolim tu zanî. Gê çima min wêrê ya. Xweyîkirina 600 bizinê ji derva ez bijî ya tu deh pasê tu xweyî ya deh pasa 600 ji derva xweştir e hûne. Rost mal dane her dem. Rosta ew reheta rîniştiya deh paza. Emo 600 pas van çiyona gêrondin şevê roj. Tabî Rehettirî ez bijî hûne. Belê belê ew durist a. 600 pas gelek e çiyo da şevê roj çiyo da koş û kermiş xwe hînê dibînin. Şî bide sor bî ne sor bî şî bide. Xwedê heta niha boş bî lê belê şî Kulovê te konce kulovê şivonye konce. Ser kerî kerî me do heda. Tiştê te hemî ser kerî ne. Belê belê tiştê me hemî ser kerî. Belê. Bica maşallah tu niho zanî kî kanî kî robar kî av heta çend meha diherikî val vi heremê de tu hemîçkê zanî. Rosta ovo xweş hemîyo xweştir Menşûra Zatan yê li gundê Serdeştê dibêjinê Zînaşû mibareke min navê we baş yê berê enî Zîna yê ji Serdeştê wê vehatir dikevit hova olî de. Avkê gelek xweş e. Ev olî me sahûrê anî nêvço qolobanê sahûrê dibêjinê zêmo rivangon. Avekê xweş cemid ya. Ev avê jî vê derê heqeten xweş in. Va 41 salên hedo gurî hatî ketî pasê te cana xwarine nexwarine an nekoriye. Di bariyê heyvge li vê derê az û biroderek em çûne li ber vê me pazê xwe son ovet çilo Mega mij çilo şêvkîn, me hadik çûn pêşî divohik mo gurî hot çor meh ji me aslandin. Hayla. Ê welay çor meh. Hewa nedît yani şey. Nola ma roj dîtin ma yekser jê ker haskîn dî gurî xorin. Ê wela. Ê de boş e me wextê te jî stand em lêbûnîna xweş te dixwazî tu her hebî. Xêr hote ser çovon ehla we selan. Xêrê Xwedê hote sipasî ewa hemiyan dikîn ser çavin selamê herman. Belê temaşevanên hêja em dengê botan îro jî çûne gundê Bîşî. Gundê Bîşî dêra Strihê ni dayik û xwişkên xwe bêrîvan em ê çendî pirs ji we bikî. Dayika min navê te bi xêr? Hemayîl. Dayika Hemayîl tu çawa nî, tu baş î, bêrîvanî çawa dimeşê? Razî bî, tu gelek bi xêr hatî. Sağ bî, spasî te. Bêrîvanî gelek nexweş e, abstome de hatî. Ne we? Wellahî yê di zaman. Hemî kes dibîjî xweş e, lê tu dibîjî nexweş e. Xwedê nexweş e bêrîvanî. Eme na va bera, ne av û ne kehanî, tu bo çi biharê nehatî û. Ma ne biharê hemî dera xweş e dayê. Erê. Ne welya ma. Xwedê em bijî li nava bera em bêrîne û em pezê xwe doşin û min bide ku bêjim. Zehmetiyê bi em zaten zanî hene. Bes bêrîvanî jî yanî ser çanda me, dîrokiya me, wanî bab û kalên me neyên ji bîr kirin yanî Bab û kalên me ev îşe kiriye û em jî dê kin û heta em in mirin em ê vê îşî kin. Rast e dayê. Bes ciwanên niho qest qesta bêriyê nakin. Ew nayêne bêriyê, ew pezê nadoşin. Em ev dest dihe bimî biçî bayîke pas nayê xwe yê Pas nîna, pasîngê nîna. Dî kes xwe yê nake. Belê. Tu ji her roj hûn bîşî tê bidî ne weye? Erê wala em têne yê. Ewilê hûn vî gundê bî? Belê. Berê ha vî gundê çawa jiyan dikira? Tu ji me re behsa Jiyana me li vê gundê gelaya xweş bû, me me hebû, me pas hebû, me pas xwe dahnit kir. Em havînê çûne meydanê wan payîzê dihatine xwarê û şolê me Meydana Kolya. Eh. Ya çemê Xecgê berê derya wa da? Belê meydana Kolya. Belê belê. Hûn milê tanîna Sindiya çûn naçin tu car? No em naçin. Pê te hedîşî tên wê de. Eh, em jê le dile em jî heta ger Ramazan diçin. Ê belê tu sax bî, tu her hebî, tu binî xêr û xweşî de. Hûn jî bi xêr bên û ser çava û xêr û selamet. Dayê navê te bi xêr? Navê min Siltan e. Dayê ka Siltan tu çawan î, tu baş î şila? Ser serê bi ser çava bi xêr û selamet. Sax bî. Dayê ka Siltan te tu çi hazêtî bê dev xwarina heya şivan e? Eve îro noba min e, min xwarina bo şivana înay. Birê zeyn me be dê xwe nû dê emanêt xwe bim û em ê çim pezê xwe doşin. Yanî her ro yek xwarina şivan çi? Her ro êkê tînîtin sirre ye. Belê. Hûn çend bêrîvan tên vê dê bêrî yanî hûn çend mal in? Em 17 18 mal. 17 18 mal. Mesela yên salê ca pez in me dît mih tunîn in zîde ne? E em mih dikêm in me bizin in. Bi ca xweyîkirina bizina xweştir e û ya miha xweştir e? Xwedê mih çêtir in belê xweyîkirina bizina xweştir e. E. Hema kî erdê asê jî bibî va. Nê xwedê çinî. Erdê jî asê ne zaten mih nikare lê bigere. Mih nikare lê gere. Tu ve çend sal e îşê bêrîvaniyê, karê bêrîvaniyê dikî? Ez eve 20 sal e ez îşê bêrîvaniyê dikim. Xweşiya wê çi ye, nexweşiya wê çi ye? Xwedê xweşiya wê nîne, hema qetanina cihî ye, kuntira bab û bapîran e. Hema bab û bapîrên me we ho kirî, da me we ho kirî, me jî ho kira. Her siba min ji bîşî tê zaten. E, her siba min ji bîşî tê. Tu çi bihara mesela tu va zûma tanîna sindiya va da meydana belediye va da digerî? Ve bêje sih sal em neçûyne meydanê. E. Te bêriyê nekiriye qet? Na na min ji wî bêriya hîngê nekiriye bes ya em mayne li gund min nekirî. Hema gund nêzîk e bas e. Hema dîsa tu dibînî mesela hin dayikên me hene gund jî nabîne. E. Erê wela. Baş e. Xwedê silametiyê bide te. Zarokên te çi karê dikin, çi îşê dikin? Zarokên me êk şofêrê wê ser erebê û êk sanatçiyê û çîte diheweta. Dengbêj e? Na wela sazê lê dide. Sadece sazê. Navê wî bixêr? Bedirxan. Navê wî dengê wî li dinyayê birra. Xwedê ji te razî bît. Piştî ew sazê lê bidin ho her damargiyê stranbîngê jî gihete lê em nabijî bijî em te aciz nakin. Ez nabêjim heke nasîb bi tu carek dî hatî belkî ez bo te bêjim. Sax bî spasê te çê tu binî xêr û xweşî do deste sax. Te razî bî ser serê min hatî ser çava bi xêr û silamet. Xwişka min navê te bixêr? Navê min Eyşe. Xwişka Eyşe Xwedê quwetê bide, tu çawan î, tu baş î şila? Baş elhamdîllah Xwedê ji te razî bî. Tu gelek xêr hatî ser çava. Çawan î tu yê baş î? Sax bî spasê te dikê, tu her hebî. Bêrîvanî xweş e, nexweş e, çawan e? Xwedê xweş e. Mesela Ez şêm ku ez nehême bêrê jî bes heman diya xweş ez bo keyfa xwe têm walla. Zewqlê yanî welê xwezayî cida ne waya mes eşî cida ye. Gele paz jî nîn ema min sê ça bizinê teyn ez bo keyfa xwe têm. Tu ser çava hatî tu xêr silamet hatî. Ev bizin vêca kî hemî kesî hevdu nas dikin. Min evet lebê. Kî ji ya te? Eva heya kala. Ji mamê berdewê. Ha bizna kal berdin, bizna kal hola çû. Ne wî çûyî? Xusî Efrîka heveya min e. Ev e. Ev reş e wan e? Va reş e. Te ku kal min jî fetiya yên. Ne bizna kal ev e. Ne ye kal reş e. Belê. Hew hemî heyke biznê xwe nas dike ne wekî jiya kî jiya kî Em her me biznê xwe nas dike diriyê me belî ye. Rast e. Hûn wey berê dax dikin an dax nakin? Te ki dax nake em dirî dikeyn. Ew heywan de xisan îşkence de guhê we dax dikir an ne welî bî? Hindek ki dax dike wê ca em dax nakin. Niho guhar guhê we de. Hemîn li mire wan da nabi zaten. Ne guha me ke me be xedî me dirî kirî. Birî ne. Ev jî ev jî hemû wey daxê ye. Belê. Heçî welî birî ye hewe ne. Belê. De bila Xwedê quwetê bide. Xwişka min avê te bixêr. Xwedê bira tu gele bixêr hatî ser çava belê naaxivim qisûr yani. Tu jî tu sebirî demek tu ji hemîçka jî hatî tî lema tu çî sirê bê. Ya bêxêrtirê me tu gele bixêr hatî ser çava û bixêr hatî. Tu sax bî spasî te çi xwişka min. Lo şêvano lo şêvano lo şêvano dil kovano O kefenê reşil mêlano lo şêvano dil kovano Vay serna rabêj ber xewano lo şêvano dil kovano Ay navê şêvanê Emerew delalê malê Emerew Ay pas ber dabû dola zerew ker ber dabû dola zerew Ya li ber bêrê reşe esmere ya li ber bêrê reşe esmere Ay navê şêvanî Elî ye ho delalê malê Elî ye. Ay pas ber dabû dor gelî ye ker ber dabû dor gelî ye. Û li ser bêrê ji xwe cêndiye ev sadiqe ji xwe cêndiye. Lê kaka hûn bi xêr hatin, hûn ser çavên me hatin. Bernavê te bi xêr, tu xwe bidî nas. Kayle Mikayle Ebêd, Ev gunde gundê Dêrastir heye. Birayê min xwedî hûn çi miletî, ev çi gund e, tu bidî naskirin, aboriya vî gundê ser çi ye? Ev milet, ev gunde gundê Jîrkiyan e, gundê Dêrastir heye, gundê Bîşiyan e. Belê. Belê, eslê xwe ez ê Goyî me. Eslê xwe ê Goyî me Mihemed. Babê min ji Dêra Hînê hatiye vê dê, ji xwe re milk keriye, xanî çêkiriye. Babê min emrê wê 45 sal emrê Xwedê kiriye. Min Di efû biçe Xwedê cihê bê xwe nedîtiye. Emrê min jî ez 65 sal im niho. Ez 56 doğumlî me. Bawer bike em jî heşt salî bayê min emrê Xwedê kir min jî bayê xwe nedîtiye. Xwedê Teala efû bike. Bayê xwe nedîtbû. Dayika min ya jîrikî ye. Eyalê min jî ya bîşî ye ji vi gundê heye. Belê. Ev gundê he jiyara me li ser pazî bû. Jiyara me ser paz û mêşa bû. Herek ji me kolkekî mêşa hebû. Herek ji me sat paz hebû. Yanî jiyara me li vê dê gele taze bû. Doxsanekiyê aşût gele befir hat. Aşût ji vi milê tanînê ve hat. Aha heta ev goza me jî girt û ev xaniyê muxtarê me bû xanî jî girt. Belê belê. Hindî we zêde aşût hat. Doxsanekiyê me gund berda em çûne xwarda. Em çûne xwarda me xanî li wê dê çêkirin. Piştî hingê 12 sala em mane li wê dê. Eve 14 sala jî mala min a li Silopiya ne. Ez ê çoyme Silopiya min xanî wê li wê dê çêkirî. Zarwên min jî wê li Cizîrê ne. Li wê dê dikana we ya pîzayê heye. Û ez jî hima eve du sê heyve ez hatime vê dê te dê hewayê vê dê xweş a. Bîstan jî min li vê dê çê kiriya. Hewayê vê dê xweş a ez hatime vê dê heta ev heyva duxsanê ya duquzê jî xelas dibîtin. Heyva neh xelas. Tu bihara tê payîza diçî? E xwedê hez ketin. Bihara tên payîza diçim û. Tu îşê xwe zanî tu tê hûnê gayê hûlî vê dê. Xwedê vê dê yanî havînê vê dê xweş e silopya germ e û a xwedê jiyara me hema ser vê tiştê ye yanî. Tu gelê sax bî, te ji gund heta vêrê te alîkarî da me, tu rex me hatî, birayê min Kayîl, tu her hebî, em gelê spasiya te dikî. Hemû birayêt ezîz li ser serê min hatin ji wê dê û heta vê dê. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro li gundê Bîşî girêdayê Elkê bajarê Şirnex li Botanê em hatine dawiya bernama xwe çend gotin û nêrînên dayik û xwişk û birayê xwe me standi pêşerojê de Gund diyê cida, zozan diyê cida, bajar diyê cida, dîsa mêvanê mala hewe ne, silam rê şaro, xatirê hewe.